Anha jî keseke ku ji şahidên wê bûyerê li gel min e, ew jî Îbrahîm Gulo ye, endamê Rûsipiyan, Desteya Rûsipiyan ya ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Dema te baş be mamoste. Wey tu sax bî, dema te jî xêr be. Belê mamoste, got karibe bêtir ji me re behsa wê bûyerê bike, ew bûyer çawa bû, bi çi awayî pêk hat. Di wê demê de armancê wan çi bûn ku fitneyê têxin navbera gelê Kurd û Ereb de? We bîranîn anî bîra me, bi rastî roj gelkî zehmet bû, lê tarî dibû serkeftin ji bona vî gelî. Bûyer bi rastî di 2004 a de çêbû teqrîben 20 21 sal bê temam dibe. Roj ava jî xwendevan û zane keç û xortê mîna we karê xwe dikirin. Her kesekî ketibû riya welatparêziyê de bi rastî. Tiştekî ku rabe xerabûnê bike yan Her û her xwesteka xwe ji Sûrî dikir, tişkî silmî digot ewa bi zimanê xwe tiştin wilo siyasiyan, siqafiyan, şîmaiyan ew daw dikirin. Lê me'lesef bi wan giran bû, qebûl nedikirin. Ev 12 Adarê muxetatek bû, ji mihafiz bû, Kabûl bû ji neşaşim Mihemed Kabûl zam navî çê, em taya navî Kabûl bû. Ev muxetet çêbû, wek bêjî girêdanî wî bi midîr mantîqa re bû. Bi wek bêje bi rejîma Be'es re bû. Yanî tev ev xetek çêkirin çiloyî dikaribê Kurda ji hev bixîne. Ji ber dêr jî wê dekê tim isyanî wê hebûn di wê Basya disekînî. Li vir jî Kurd jî hebûn. Wek mesela dibêje hatin Qamişlê mûrê xwe zebitandin. Hatin Qamişlê Çilo ketin şênga Qamşilê dê nîrokî berî nî saet dîsa 11 12 bû. Derbas bû şuaratê xwe gotin di hara de di cada de miletê Kurd îhane kirin. Wextanê got dengê xwe ji wa bihata belkî milet istiqbala wa kiriba ji wa çepka xistibana. Lê me'lesef îhane xeber didan ji mûzê Kurdî re. Êvana haziriyê xwe kiribûn ji şer re. Dar war hebûn, kevir tûkê xwe tiştê xwe dagirtibûn kevir û darê wan war hebûn. Hikûmeta Sûrî jî museleh bû, hebû dora melebê hemî seleha hebê wek bêjî şirkê xwe danîbûn. Anaka ku teswîr hebû nê bibînin çilo xwe davên qorziya davêjin fîçeka bi çavê xwe tê wexta şirta xwe davêtin ber dîwara min dîn mantîqa jî diçû dihat min e û bi reşêşan me reşandin yanî îxtiyar diketin kal diketin xort diketin yanî û bi dû dijî eskerê ku îca ê reş ê ku hicûm bike wek ew jî dû dê û bi vî hawî ew milet li qetil amê qelibandin û ca dest bi girtinê kirin û ew milet di wan mantîqa di gelek Kortan mortan hebûn hinka xwe davêt wa kortara ax max xelkê re ardnardê xwe dave kiribû hema di wê panava ku kes nikaribe xwe xelas ke yanî qetlîama di wê panavê çêke çima di dilê sûkê nikarî çêke tê baza tê keta piştî wê tê xelas dibiba li wir xelasek tune bû gotin wê qetlîamê ku di çêkirin bi rastî û dest pê kir ê reviya ê ket birîndar bû elmuhim yanî êşekî pir mezin Lê serkeftinê pir mezin jî aneka.